Silav û rêz ji we re. Eydiya we gişt ku mubarekî be. Ji qiçkê çûkî ta heta bi kol pîrê me re. Eydiya we giyo pîroz be înşallah li ser giyo xêr be. Înşallah ana li mentiqê be. Em ev di bibînin. Destî me giyo bi ev digînê. Û wî qurban kirî Xwedê qebîl ke û wî nekirî jî Xwedê dîsa qebîl ke. Û silav û rêz ji Kekê Hisên re û ji Xwelî Mehme re û Xwelî Mihemed berrî Xwelê Hesen bavê Hesen ser serî min û giştek ser serî min cimaet komên xwe tev li vir derkê me erê wele lê cem hîngê mirîşko mirîşk di vir de ne mirîşk milet erê wele û înşallah li mentiqê wana destî me ev digîne em ê ev dibînin înşallah. Û silav xwest nas ji giya re saeta gişt ku xweş.